Dembaş guhdarên hêja ji bernameya dergeha wêjeyê Dembaş ji bernameya dergeha wêjeyê Dembaş guhdarên hêja ez Roza Metîna bi bernameyekê nû li hemberî we me. Hefta borî jî em li ser hinek helbestkarên jin, kurtejiyana wan û helbestên wan sekinî bû. Di vê beşê de jî ez dixwazim dîsa barê bikişînim ser helbestvanên jin, kurtejiyana wan û herkê helbestek wan bixwînim. Ji ber ku em bêjin ew rol û mîsyona jinê ya qada wêjeyê di bi rastî jî gelekî girîng, loma me xwest em di vê bernameyê de jî barê bikişînin ser jinên helbestkar. Wekî çavkanî ji xwe di bernameberê jî me gotibû, çavkaniya ku Sûdê em jê werdigirin fîxana pênûsên nazik antolojiya helbesta Kurdî ya nûjenê, helbestvanên jin û amadekar ji evên şikakiyê. Belên hazê ji were behsa helbestkara jin Yıldız Çakar bikim ku di sala 1978 de li Amedê hatiye dinyê. Dibistana seretayî û navîn destpêkê Lîsel Amedê piştî wê ji perwerdehiya xwe ji ber hin sedeman li Mêrsînê dewam kiriye. Pirtûkaya yekemîn goristana Stêrkan di sala 2014 de derketiye. Pirtûka duyemîn jî Çîroka Ala ji aliyê Yekîtiya Nivîskarên Duhokê ve 2017 de derketiye. Yıldız Çakar serdemekê ji Serokatiya Komeleya Nivîskarên Kurd kiriye. Niha jî li Ewropayê de jî. Niha ez dixwazim helbesteke Yıldız Çakar ji were bixwînim. Derî. Di navbera derî û dilê xwe de mam. Li aliyekî tu, li aliyekî derî. Ne destê min ji derî dibû, ne jî ji destên te. Çend payîzên sar min germ kir ji bo her tiliyên te. Ne derî dev ji min berdida û ne ez ji te. Di nav dubendiya êşê de mam. Bê demên de mam bû qeder di ferhenga dilê min de. Bi dawî nebû roj û şevên bê te. Niha ji ber mayînên êşên xwe didim kuştin. Ta ku destên min bigihîje te. Bê sînor û sînorên reşika çavên te. Li wir parçeyek ji te digerim, da ku dilê xwe pîne bikim. Li ber derî bûm, ez evîn bûm. Li ber te sekinî bûm, te bibêje lo. Ji çi ditirsî? Ji min an ji agirê dilê min, her ku dizîvirim û li te dinihêrtim. Şikestinek ava dibû di destê min de. Destê min li derî asê bûbû, tu li dilê min. Evîn şeveke şevatok bû di dilê min de. Ez lavayek bi gazinc bûm li ber deriyê te. Ne derî û ne ez li ber hev nekir. Ne derî û ne ez melhev nekir. Pirayek li ser dojehê hebû navbera min û derî. Tirseke zarokane, reveke bêwate bû. Her tilîkên te janek û golkek agir bû. Gelo kîjan aliyê derî bi hişta dil bû. Hatina min a dinyayê ez tenê bûm û tu jî. Çûyîna min a dinyayê jî tenê ye û ya te jî. Gelo di dûrika te de niha çi hene? Ji bilî kulmeke ax û kevirekî spî. Seyra herî xweş bû navê te, bi bablîsokek belawela bû porên reş li ser te. Wek meyê bû her rojên temenê te. Min her rojên te vedixwar bi evdalê zeynikê mem û siyabend re. Dizanim tu jî wek min û derî sûçdar e. Bêdengiya firtonê bû hembêza te, ez jî dareke xeşim. Niha pêlên xwe, êşên xwe diweşînim.
لبر دریه ده درین کجبو جارک دن لمن وبه. آمد 2007. بلین هاجی زی آوازه نوره evji helbeskara jin awêzan nûriyê lê kurda jiyana wê li vir tuneyê. Xwedayê ger hatî tenyayî becêbele. Xwedayê rojî beynî serê be lemalekem. Eger hatî bixçey qeder mitî birneçê. Te bizanim çarenûsim le çi weyşûmek pêçrawe. Eger hatî kirasekî tefsîrim bo bikire. Ta bîkeme ber xewnekanî tenyayîm. Eger hatî qaweyek dexweynewe û ca pêm bilê ber nefretî çi qerecek kewtum. Eger hatî nuqlek bixere gîrfanî hewrewe. Ta bi şêwit negîrê selawek le bike ta man le şorbûnewe negirê. Amojgareyekê bike ta le pişt pencere û derga guhê bo qisekan mam hel nexa. Desek be serî da bêne paşar pir biket le aso awirek le mang bidewe. Ta tirîfe birîjêne te nêwkuçe û şeqamekan. Niha ji zêbalê bikişim ser Bêrîvan Doskî. Bêrîvan Doskî li Duhokê ji dayîk bûye. Dibistana serîtayî û navîn li Duhokê xwendiye. Zanîngeh li Musulê qedandiye. Di 1987 de jî peşawergera îngilîzî li zanîngeha Musulê qedandiye. Sala 1887 de tevlî tevgera Azadixwaza Kurdistanê bûye. Bêrîvanê demeke li Rojhilatê Kurdistanê û li Îranê koçber bûye. Her wiha hevserokatiya Pena Kurd kiriye. Gelek nivîs û helbestên wê jî malperên Kurdî de hatiye weşandin. Delalê min. Li dûrî te dil ji leşre bêgane ye. Can û ceste ji hev silin. Xew û çav hevdû nagirin, çav li rê me. Geşetava spêdehiya reng û rûyê te yî delal bi xwe re bîne û dîsa dilî weke gula nûbiharan vegeşîne. Delalê min lêvên zuha li çola bêdengiya qederê bi armanca hilmijîna çend dilopên hûrbarana ramûsanan. Xwe davêjin û hêvî dikin. Taviyeke nû rejneyek dinê bi xwe re bîne. Niha ji zêbalê bikişim ser Çınar Namık. Li bajarê Kerkûkê ji dayîk bûye. Helbestên wê di hemî kovara jimeyên Kurdî de belav dibe. Berhemê wê jî bîranînên roznameyekî westiyayî helbest 1992 peyal ji bîr dikin min binoşin 2004. Ev jî helbest e. Ez ji peyalekî re dibêjim bibihîre ez te nanoşim helbest werzekanî hele werin helbest. Niha ji zê çend bendên helbestekî wê were parve bikim. Giş pilenekanî dinyam girte ber, nemitwanî tarmayît. Le nêw şostekanî dilim derbênim, keve şeqamekan da têde perî. Dergokan dirz deben û pencerekan, guî bo tirpey pê hel dexen. Nîgay şilejawim nebit li şermana bîrî deçêt tê birwanî.
هاجزي قالات شنار نامق حسن بكم موجود 1971 دجدايك ويج سال 1991 دنويس برهمي نوي ايواران بوني خوم ليدي تيمانيكم لقل جهشت ليوي مراق ختام كردواي آدم كوتم دارتوه تنياكه خويندنوي چند شاكاريكي جهاني هجید خوازم هلبستكوي بندكوي برا بارو بكم اميوي بروم چله خمه وشكوه بوكان كراسكم انخشينن آورله زربونوي ديرخت او خوري درنگ وقتي كي دور اداموه اميوي پرشكاني آزاديم لبرجنگت بكموه چلكي وشك لكراسكم گير ابيو سديك دواترم اخا مجويك بسر ما اگيري وقدو كلي جيگري سرگرتيكي دورا حلك شم بدم كورالي مرگوه دوباره اكوم السما دايكا داليا جي سال 1992 ديانده بويه کارگیرا لقی دهوگا عفرتان بر پسا روشنبیری و گراگهانده به مانوی 9 سالان لسالا 2000 بويه انداما ایتکیا نویسکارین کردستانی تای دهوگی دیوانی نوین هلبستان باکوزیرک دولت و اشقا کا کبنار خونکا کووی خونین شو اشق اورك زوزانية لكبنواران كوفي نابت هاتن قولكا ترم خو بچه ما تغوب ناگد تو هاتي پشتی بلگين بهارا من لخو برزبي گيزيكين باي بسر سنگ جوخينان دا خو خيل كري غم بوية ماك هيلينكا برزيفتكا ددلي من دا آوا كري دگوره پانا حزرا من دا دوفچون خونكا زره و تو هاتي پشتی چاوين من دريكا هاتنه دا بونه سنك هناسين من بونه كنارين بهمداني و دلي من باجاركي گرتي و رومانكا بيناف اشقا بي سرو چاف تو هاتي پشتی من خاطر خوستی جمیجویه ویان دو جغرافیا هستین من دا اشکره بی میلین دمی سرینی و چرخی چماند او هیج گرماتیا حمبه زاده بلی گهدارین هیجا اوجی بندک هلبستی بو نهاج بالي بشم سر دلسوس حميد سال 1986 ده لباجار سليمانيش دايك بويه سال 1985 ده دست بنویساندن اکریه هلبس جیرو کوتارین رخنه لروشا جناکور نویسیه و نویسیه ویل کووار روژنامه این کردی بلابونه او جنه رشه بای خوشه ویست توه هر دار و پرده و جینکه و شوی کنار دریایه کی یک جار دلنگ یان اوه تا دستانی کی خویناوی دینیتی گوری یان بندری عشقی نوی تو ام کجی بزوق می ام ببه ام بیدنیکیه ونم ده کید باشتره هر شتک بلی ده تو بلی حلم واسه بم کوسته دا لم کلیسا بی آسیا ادبی کیک لخاچ بدری ام شو بی مردم چون دروات دیری فرودون جید سال 1969 دل سلیمانیش دایک بویم انداما سندیکیا روژنه منوسانی کردستان یا سلیمانیه
اندام روزنامه نوسانی نوید ولاتی اندام یکتی نوسرانی کردستان لقی سلیمانی ل 2000 تا 2002 بری و بری گواری کریه ل 2000 تا 2010 هوکاری گواری هتوان بو لسال 2004 تا امساتله روزنامه پیگه کاردکه خاونی چاپکراویەکان به ناوی پەنجەرەکان ئەوین کو ساڵی 2011 چاپ بوویە. داچۆران هێدی هێدی دائەچۆریمە نەختەوە زۆر بە بێمنی سەراپات ئەودامان بالا پۆش دەکەم بە جوانەکانی بەهەشت بالات بالا پۆش دەکەم بە شەونمی ماچ تنۆک تنۆک دەدرە شەو شێنەوە بە گۆنای ئاڵتەوە باران ئاسا ئەو بەڵات تەردەکەم لە ماچی لێوەکان 2008 yani 2008 Hacı dixwazim balê biştim ser Emîna Zikrî xelkê devera nêrwe gundê şiviyê li welatê Halanî li gor vê çavkaniyê gotî li welatê Îranê sala 1979 dayîk bûye û her li wî welatê xwendina xwe bi dûmahî înayî û dîplom wergirtiye. Bekalûris bi edebiyat û zimanê Kurdî ya Zankoya Duhokê heye desteka damezrîner ya Rêxirawa Mafên Medenî Rêxirawa Badinan bo Rojnamavanê Azad li Duhokê ye endama êketiya nivîsarên Kurd tayê Duhokê ye û nivîsînên belavkirî li dor pirsa jinê li gelek kovar û rojname û saytên elektronî hene. 2001-2004 endama serkirdayê ta êkitiya Afretên Kurdistanê û berpirsa rêxistina li Iraqê Duhokê bûye 2004 û 5 desteka nivîsaran li kovara Nûbûn 2005 desteka nivîsên li kovara Metîn 2009 tanha hatî gotin yani 2019 de Parlamena Kurdistanê fraksiyona Kurdistanê Hazê balê bikişînim ser helbestekê wê piyavên radayî di şevgerên xewên şevên kambax de ne çavan pirsa te ji min kirin û te çavên xwe ji leşkerên xewê re bûn her spê de devê te lê ye ramûsan li becîngeha dilê min werdikirin û ez jî xera dibûm te kiçê şînwarên maçên te sedemê min buharistan e tu dizanî heta min bi gewî dorpêç dikit bi nazdariya pirsa tilên te giyanê xwe de digirin zarûyeke evîndarim ma qe tu pirsa wî nakî zarûyeke nazdarim ma qe tu hizra xwe û wî nakî ka bêje tu çi qas ji min hez dikî Gulnal Elî jî helbestvan û nivîskara Kurd e sala 1974 de li bajarê Duhokê ji dayîk bûye li Duhokê jî fêrbûna zimanê îngilîzî dîtiye yani li wir îngilîzî hîn bûye di 1992 de jî li Amerîkayê bekeloriyos di zimanê îngilîzî de wergirtiye Sala 2009 ve endama yekîtiya nivîskara Kurd li Duhokê berhemên wê heyvek û duzdeme helbest 2006 Duhok Sûruda Kavelê Xemgîn helbest 2008 Duhok Hêşta giyanê min keçik 2010 postin Niha ji ez dixwazim bendek ji helbestê vê helbestkarê biwere parve bikim Di dozexa xwe ya şox û şeng de
من hembêz bike. Dilê xwe dê û bo te hêlim, barkem dûr, dûr zeman, dûr zemîn. Fêrî derbederiyê û koçberkirinê bûm. Fêrî elfebêtkên tenêyayê û xemokiyê bûm. Fêrî nalîna şevên bêdar bûm di bajarên pêşesazî de. Beringarî şevên xwînmêj bûm, bi dilê turumpa xewa pêş. Pişta xwe bidim paşerojê, bila çavên min ser rojên reviyayî helawîstî bimînin. Ji dixwazim qala Helis Elî Selîm bikim. Sala 1981 li Duhokê li Başûrê Kurdistanê ji dayîk bûye. Nivîsîna hozanê helbestê bi zimanê Kurdî û Erebî hatî gotin mijûle. Herwiha li rojname û kovaran jî helbestên wê hatine belavkirin. Senfoniya Eşqate. Li ber xemên wê strana bê muzîk. Pêlên rojê li ber çeqên dara hevrikî dikir. Bê hêz û semiyan li ser lêva rûbarê tijî pêl û yên sil. Ji tuxûbên ezmûngerî hezrên te, ez dibirme dorhêleke nediyar. Min jî senfonî digel şerenîxa te, diafirandin lewra hemî pêl wek baroveyekê. Xwe dikire xwedawend û belkên daran diwerandin li ser vê çeqa ku simawa çavên wî jiyana xwe bi şiqarondikên rûbarî. Şilove dikir lê kumtikê tijî hest bi sehena singî da. Dê bi çi raman peyvên jiyanê werînît û li ser çi deriyan. Pal de wî hevrikî digel peyvên şilejan ket. Tîzaba şiqa te bi awazên wan pêla şad ket, lewra jiyana dûmahîk peyvên te diazirînît û semayî digel nixaftina sîpelên mê ket. Lê bizane şenge sînabiyên nêr, senfoniyên aviz yê ji dayîk dibin. Niha jî balê dixwazim bikişînim ser helbestkara hêvî berwarî. Hêvî berwarî jî hatî gotin li destpêka saliyên heştiyan destbinivîsê kirî di piraneya rojname û kovarên Kurdî yên wê demê de berhemê wê belav bûne. Di piraniya festîvalên helbestxwendinê de beşdarî kiriye. Çend salan radyoya Bexdayê bernameyên awaz û helbest pêşkêş kiriye. 1996 da hatiye Avrupayê bajarê Berlînê. Yani li gor vê çavkaniya berê dibêje du pirtûkên helbestan çap kirine. Niha jî ez ê helbestek wê bi were parve bikim. Bendek ji helbesta wê. Geşta manî. Di rojeke şev nenasta, bi dilek bêsînor. Li deryên te bi jûr ketim, li ber bedena te ya boz. Rastî nîvêjeke fer hatim û bi qasî bejna burjên te yên serfiraz. Di rêya xwe da meşiyam li her cihî di nav kolanên te yên befirê êxsîr kirin. Li nav wan taxên te yên tenûr lê sarbûyîn û zarokên te yên kund li cîhana wan dixwînim. Niha jî dixwazim balê bikişînim ser Heyfa Doskî. Helbestvana Kurd Heyfa Elî Fettah Nasiyar e bi Heyfa Doskî 23 Mijdara 1982 de ji dayîk bûye û li gundê Beroşka Saîdin hatî ser dinyayê û dîsa xwendina seretayî li Qutabxana Xwendekana Azadî.
بدو ماهی اینایه و پاشیش بر چند اگرین جواکی و سیاسی و خندن هیلایه. هر جبر ویکی و حزاوی و پاش روش به روش حزا نویسینا هوزانه لدوی پیدا بو و شرنویسن لجبر کودانین آفرد جنان اندخیزانه ده و دابو نریتین جواکی و سوزاکو هندگوان هیلین سور این جواکی کرنه ریگر بو پیشکفتناوی بشکینه و لدام و دزگاین راگهاندنه کاربکه. هر وستان لوی دوماینه دست بخوندنا خوشی کریه کاری روزنامه گریه جی کریه. هل بسته گویز جیز دخواستم بالی بکشینم سر. نامهک بود زی شوی. اوه جاره کادیم گازیک جلیک دانا شورش کانو من دوتن هره بسه وان تانجه گلین گولیوانکا پیاسه اشقامن بهیله و بلا دگل روپلین پیاسه کادی خره کومبن هره و بسه جاره کادی پایزا اشقامن قیچنکه و مشت جاوین پیوه بنسن هره بسه شف هورکیا اشقامن بومن بهیله دا از جی تاکین فانتازین و خرا خواه لی بکم جشت ند و خرا میجویا آوزیدا گردنا گریه بالیسم بزانه جی کو ازاتیرم. نهاشی دخوازم بالی بکشنم سر هلبین باقر دنونزی ایلون 1987 ده لزاخوی جدایک بویه پیمانگه ها تکنیکی لزاخوی قداندیه gelek helbestê wê di kovar û rojnameyan de hatiye weşandin. Dixwazim helbestek wê ji bo re parve bikim. Dînek bêdîn. Birînên dareke stûxwar, dastanek ji ezel avda. Pê navkirin bi dînîtiya min, di germatiya himbêza elezî arê de telhên xwe havêtin. Gurt di nav lîsê nihêniya mêyatiyê dipeçnand. Sucde dibirin bo pirtûkên semawî min nema dît sal qulpî. Ji kevne sala par xwe daxutand. Salek nû ye. Serpêhatiyên bajêrê dînan û ez jî dînek di cezba xwe de bêdîn bûme. Di perestgeha pirsyaran de pêngavek min hil neda. Ez qufîl bûm ew xanima biskên şevê vehandî. Di ciliyên bênivêjahiyê de bêmereq şala xwe bavêt. Şala xwe havêt sertuhûbên sîmkirî. Dibêjne xanima bêtûît e. Na dibêjne xanima dîn di vî çerxê de dînatî aqilbûne di berata çavên te de. û di beraeta wan çavan de ez xwe dibînim û guneha rûsatiya şireka qedexekirî. Xwe tê dihelînim dibim mirîda jineka aşiq di romana eşqê de. Hişke zimanekî min dixwînît û kevnekevalek min dibînît. û ez diwestim erê dînê li ber sîha dara hîviyên sebrîn. Pelek ji agirê çavên te carekê min disonijît. Lê baranek ji semawetên sebra te her car min vedinijînî û li ber derazînka bajêrek xaçdayî min dihewînît. Te bi hemû miqadesan ez firşik didam.
dülümün bibore. Ne rastî qetlê zordestiyê dupat dikit, ne direw ji rastiya fam dikit. Bi tinê yamay li ser depê qiyametê, bi rengekî pêtî şilxên volkanê. Şireka min germ bikit, ev demeke bo çêkirina avê gunehê bû. Ta demek dî fire ji bayê biskên te, carekê min dimirînî û bimînî bi xêr. Niha jê dixwazim balê bikişim ser Kejal Ehmed. Kejal Ehmed sala 1967 de li şarê Kerkûkê ji dayîk bûye. Tevahî salên xwendina xwe Silêmanî bi dawî kiriye û dîploma ji Peymangeha Hunerî ya Silêmanî beşa parêzgerî wergirtiye. Televizyona de jî girtiyê, gelek gotar nivîsandiye. Bernamek taybet bi jinên Kurd re di jêr navnîşana ji her baxekî jinek di Kursat TV'de pêşkêş kirî. Berhemê wê bendera bermoda helbest, gotinê helbest, kitêba jinê gotor û lêkolîn, qehweyek li gel wî helbest, min eynek şikan helbest, nasnameyên bikuj wergera kitêba nivîskarê Ereb Emîn Elmifûl. Dixwazim niha balê bikişînim ser helbestekê wê. Wekû bersîla aşkım, çend aşkım, her elê pirçî kiçêkim. Keterûbir hemîşe awî lê bitkê û, hergiz wişk nebêtewe, yan wek lêwî estûrî Efrîqeyek. Ew katey maçê bi hewa ebexşêt, çend aşkım. Eyamêke şewan lerzuta em girê û, rojanîş wirêne ekem. Bexwa konê temenî ewînim û, taze ye dildarîm, hemîşe taze ye. Ewate min bi hezaran bezar car lenaw bînîn ta. Mirdûm û keçî her dem wa ezanim, yekem care etbînim. Çend şeydan her we xem bûm beteniya, keserim kirt bênew malî bêsemerî. Em dinya hûlhûliyê da, belan destekanim pirbûn leqîyê û şwênê. Bo xewem ekirdin, her xweşim beteniyam ke erom bo mirdin. Distim betal dilim çol û serîm xalî. Lehûm û şit û eşiq nebêt çend e gumiram, wa ezanim jiyanim li nêwan lê wî eşqa pîtêkê. Mehale nawîtirêt, em dilem piriyêtî li termî kesanê, behele wamzanî meşûqên. Keçî êstaş pêm wanîye, derûnim tabût e, çend aşkım, be wêney denû kir, sûrî balindeyek. Li nav demî bêçûwekey da, be çeşnî ew perî tûre bûn, li nav çavê reşî min da. Ke şeytane xêrê ekem, wekû bersîlê aşkım. Katê demit pirek hat, li aw û eşk be birjangekan ta belaxat. Aşkım wek eşqi xwey, ke agirê li nav rohê da ekatewe û, be pûş û pelaşê azar, berdewamî pê edat. Aşkım wek aşiq xwey, şêt û wêt û sergerdan. Çî lewe ciwantir e, çî bêlet û şîrîntir û nazdartir û sextir bê. Ey eşiq xweştirîn bela, çend aşkım, çend e gumiram, were beyeke bijîn. Kejal İbrahim jî sala 1986 li şarê Qeladizê ji dayîk bûye. Di heman demê 1970 de dest bi helbestvaniyê kiriye.
سرتا بشیر و چیروکن مندالان زاروکان دست پیکر سالا 1997 بردوامی شیران دنویسم. دخوازم بالی بکشم سر هلبستگوی سوراو. کچه ناسکولکه بموشه خلافوانه بروا مکه که پیاوکان مستینیگات دبن و پیت دلین وەک مەجنون بۆ عشقی لەیلێ عاشقم بە لێوەکانت ئەوان تامەزرۆم بە عالی سووراوەکێت نەک لێوەکانت وەک هەنگێک لە یەک سەددا دووە دووراوی لێوەکانت دەمژن و بێباکانە پەرەی گولی لێوەکانت جێ دەحێلن. بلی گهدارین هجان هاجد خوازم بالا بکشم سر محبت قرداغی سال 1966 ده لکفره نزدیک باجار کرکوک دایک بویه. یکم البل ستاخه 1917 نویساندیه و در روزنامه هوکاری ده 1918 وشاندیه. 1930 کوچبر بویه چوی ولایت سوئدی. پشتی خواندنا خو تمام کری و گریه کردستانی تیگوتن گلک زمانی جدسانه در همه ویج پانوراما هلبست شاکله کی گنم شامی هلبست تام پدانه کی پوانه ورگراندن سیزده چیروکه رنامه جهراوی ورگراندن آشانویا بلگاریه هناسه انگردونه هلبست جهانه یینو میدالیا هلبست دیانه و جیانه و آفرت و کولین سوید و گلک برهمین در. خوازم نها هلبستگوی باره پارو بکم گلدان. که دستوان آسنیان کرده دستم پنجکانم بون به دچل نرگیزو پینوسکم بو به گلدان که شریکانیان سربریم و شکانم هر یکیان بوم به ولاتکی گوره او تنوسکم بو به گوره ترین جهان نهینیه کان دامونیشیان بینابایه گل سرخی بردل پر ل نهینیه که بو پاسوانی سیداره راو ندکره دامونشیان لبرچاوی کول کردایه او هر لگل نهینیه کان کوچی دکرد بر دخرا. نالا عبدالرحمن جی سال 1979 لهولیری جدایک بویه 1901 ده دست بنویساندنا هلبسته کریه گلگ نویسین ویجی هنل سرجنه و روشاجنه اندام اکتیا نویسکارین کردستانی تایه هولیری. سفر تولکویوه هلده وریت چارنوس موه کمن لکتیبی ریگادا توم سریوتوه شکسپیر من لتختی دواین نمایشتا لبرگی جولیت دیمدرو چیترو روله ناگرم پر بیله کشتنه لچاقتانی ممکی سیو پیری من که لخاکی زردی دا سوزم اونه توبه تاوان محکوم مکه او قدری بالندکانه لویدا. موزارت به پنج تووتی موجیزوه پریگل حلمورین سینوری بدنگیوه لویدا گویچکه تنیاکم قلب بو نجینینی آوازی خنکاو ددن لعصمانی تاریکی دا آوینید خاکم.
Belê guhdarên hêşa elbezgelek helbezkarên jin hene belkî dema me têrê nekim yek bi yek dîsa ser wan bisekin lê dixwazim hem navê wan bêjim bendek bijî yan jî çend hevok bijî helbestên wan bi we re parve bikim. Roj Helepçeyî jî bajarê Helepçe ji dayîk bûye xwendina xwe ya seretayî û navendî jî li Helepçeyê temam kiriye. Xetayê min bû yan xetayê to, çi mergesateke katêk tu birîm gêjen dekeyît û yar nabîtewe legelim, çi sehwil benda êke emro hem bi sûtanî dest û pancekanî ştewe yar nabîtewe legelim. Herwiha Selwa Gulî jî şeşî meha Gulanê li Duhokê hatiye dinyayê. Hinek berhemên wê jî sala 2000 li Almanya Portugal pêşî bi navê Severa Xewnên Xewnê dixema min çap dike. Ey dil ka were ey dil min fêrî şîraniya rojê bike. Ka çawa pêlêt me sicavê xwe bişom, çawa bêhna te ji ber û bersingê xwe bifirînim. Ey dil were min fêr bike fêrî şevê û dînayê tê hozan û hesreta wê, axînk û omêda wê, çawa navê te ji demsala xwe bidizim, kenê te li ser keziyek xwe daweşînim. Herwiha Terîfa Doskî jî di sala 1974 de li Duhokê hatiye dinî. Çi cara ji te tore nabim, eger tore bim perê ku tu reka aşiq bîne û têr li min bide. Eger neaxiftim şepoleka deriyayê bîne û di min werke, eger bêdeng mam bi zêqekê ji firîştekî wergire û min bike semaker, eger min dergeh kirt û nehêle maç bêne û jûr, bibe dûkêl û ba û min spîke. Eger bi şer hatim û çaya te nevexwem, destê min bigire û bêje dînê, kî hindî min heşte diket. Tîroş jî 1950 de ji dayîk bûye. Berhemê wê Şiyan û Leyla wekir al xetawetir. Gul hemî şev dizên gulên e û gul gunehkara rojê ye, paşî şev gunehbar e. Dem digel demê bi lez û belgên sor û zerv û keskên weryay, pêşbirkiyê dikem û lê dipirsim kî ji wan ez im. Niha jî dixwazim balê bikişînim ser Asya Xelîl. Ew jî li bajarê Dêrikê ji dayîk bûye peymangeha tenduristiyê. Wergirtiye ji ber raman û helwestên xwe yê siyasî hatiye girtin 1996 zindanê maye. Rêyên mij ewreke reşkiran dergehên girtî, kerîk ji gotinên hatîbirîn di dilê min de veşartî, êvar û bîranîn wek stêrên nediyar, bi bêhna bêdengiyê bi ser tiliyên min û gewdê bajar de dadiwerivin. Ji nebûna asoyeke vekirî, ji bilindbûna ezmanê teng di dilê xwe de min pilatînk daafirand
û bi baskên wan re hildikişiyan. Min jî dixwaz lerza xwe geyayê adarê himbêz bikim. Porê xwe dirêj bikim ji kenê buharê re. Lê her ku min xwe amade dikir ji bo helfirandinê, kenê min ji jora dîwarên dingirî. Gulokek berf li berî pê min diheliya. Dergehên ji pola sîn daxwaziyên min li ser hişê dîwaran dişkenandin. Pelê guhdarên hêja îro bêtir li ser helbestkarên jinê Başûrê Kurdistanê sekinî ji xwe di vê çakaniyê de wekî sê beşa hey Bakurê Dil, em bêjin Başûrê Dil û em bêjin Rojavayê Dil. Ev helbestek ku min ji ber xwanda Asya Xelîl jî ji beşa Rojavayê Dil bû. İnşallah di beşek dinê jî ez ê balê bikişînim ser jinên helbestkarê aliyê Rojava. Di vê beşê de bêtir ser bêjin jinên Kurd ên ku bi soranî dinivîsin. Dibe ku yanî dwarê bêjin xwendina soranî di hinekî masî jî hebe ê min ji ber wê jî lêborînê dixwazim ji ber ku em bêjin di zaravaya soranî de pir neşarezam yanî nizanim lê dîsa jî min xwest ez ew bikim yanî gelek nivîskarên jin di vê bernameyê de ji ber keda wanî ahêja bi we bidin minaskirin. Haya me em bêjin ji jiyana wan ji pênûsa wan hebe. Belkî yanî em bêjin ev dem têrê nake ku em bêjin têra qansê jiyan û helbestên jinên Kurd nake lê belê heta ji destê me tê em hewl didin ku hinek ve jî demê ji wan veqetîne. İnşallah di beşa siya a danasîna kurdejiyan û helbestên jinên Kurd de jî ez ê behsa jinên em bêjin Rojava bikim. Yani elbet tiştekî vê rengî jî heye em bêjin niha gelek jinên nivîskar û helbestkar hene belkî yanî em bêjin di danasîna kurdejiyan û helbestê wan dikê masî jî hebe yanî gelek jin belkî hebe ku hîn me bi an nekişandin bi ser wan. Lê dîsa jî heta ji destê me hat me xwest em ew bikin yani hinek jinên Kurd be jî em balê bikişînin ser pênûsa wan, keda wan û jiyana wan. Heta demek dinê bimînin di xêr û xweşiyê de.